Di vepirsînê de ez ê bibêjim çawa xezala min bi şûrê Ebî Leheb mir. Hemû diz ji Oqyanosyayê ta Kendavê wêran dikin, dişewitînin, talaniyê dikin, bertîlan dixwin, xwe li jinan datînin, wek Ebî Leheb dixwaze. Hemû seg karmend in. Dixwin, mest dibin li ser sifreya Ebî Leheb. Dema we xweş be hêjano. Ez îro dixwazim birreke piçûk ji helbesta Belqîsê ji we re pêşkêş bikim û wê nêzik helbest bi tevahî li ser kenala min a YouTubeê were weşandin. Helbest a Helbestvanê navdar Nîzar Qebanî û wergerîn a Ebram Şahîn e. Di sala 2008an de min wergerand û di pirtûka xwe de ya bi navê Bijartinek ji helbesta erebî weşand. Belqîs Bedewa Jinan heval jiyana Nîzar Qebanî welatiyeke Îraqî bû. Li Beyrûtê di teqandina Balyozxaneya Îraqê de cihê karê wê hat kuştin. Nîzar di xemgîniyê de binoq bû û di vê helbestê de çîroka jana xwe hewal dide. Ev helbest yek ji baştirîn berhemên Qebanî ye. Ez helbestê ji pêşî de naxwînim lê hema min birek ji we re amade kirî û nêzik dê helbest bi tevahî li ser kenala min a YouTubeê dakeve. Ez bi hêvî me hûn vê wergerînê biecibînin. Û heger te ji vê wergerînê hez kir ez bi hêvî me dikanibî parve bikî ji hevalan re. Nuh perde vekişiya. Nuh perde vekişiya. Di vepirsînê de ez ê hewal bidim. Navan dinasim, tiştan jî, girtiyan jî, pakrewanan û xizanan û neçaran ez ê bibêjim ku serbir kujerê jina min û serçavên hemû asayişan dinasim. Ez ê bibêjim rûmeta me bênamûsî ye û teqweya me çepelî ye. Ez ê bibêjim xebata me derew e û cudahî nav siyaset û şermûtiyê de tune. Ez ê di vepirsînê de bibêjim min kujer nasîn. Ez ê bibêjim dema me ya erebî bi ser jêkirina yasemînan pispor e. Û bi kuştina pêxemberan û kuştina hemî resûlan pispor e. Heyanî bi çavên kesk be ereb dixwin. Heya bi keziyan be û gustîlkan be, bazinan û neynikan û lîstikan be, heyanî bi stêran be. Ji welatê min ditirsin, sedemê jî nizanim. Heya bi firindeyan be, ji welatê min dibizdin û egerê nizanim. Heya bi kewkeban be, keştiyan û tavan be, heya bi defter û pertûkan be û hemî tiştên çelengî û şepalî hemû dijî ereban in. Dema. Tena te ya şewqîn weşiya Belqîsê ey mirariyeke buhayê. Ez honijîm gelo kuştina jinan xulyayeke erebî ye? Lê em ji berê de pisporê tawanê ne. Belqîsê wey mehîna min a bedewê. Ez ji hemû dîroka xwe fedîkar im. Li vî welatî mehînan dikujin. Li vî welatî mehînan dikujin. Belqîsê ji dema tu ser jê kirin wey welata herî şîrîn. Mero nizane çawa li vî welatî bijî. Mero nizane çawa li vî welatî bijî. Ez hîn xwîna xwe didim bûyî cîhanê dilşa bikim. Ezmanan xwest ku mîna pelên zivistanê bi tenê bimînim. Ma helbestvan ji malzaroya xemgînî tên zayîn? Ma helbest li dil derbeke bêderman e? An yê ku dîroka girî di çavên wî re dertê ez tenê me? Di vepirsînê de ez ê bibêjim çawa xezala min bi şûrê Ebî Leheb mir. Hemû diz ji Oqyanosyayê ta Kendavê wêran dikin, dişewitînin, talaniyê dikin, bertîlan dixwin, xwe li jinan datînin, wek Ebî Leheb dixwaze. Hemû seg karmend in. Dixwin, mest dibin li ser sifreya Ebî Leheb. Tenek genim ne tê çandin bêyî şêwra Ebî Leheb. Ti zarok bal me ne tê jiyanê bêyî ku dayika wî carekê xwe nekiribû hembêza Ebî Leheb. Ti zindan li ba me venabê bêyî şêwra Ebî Leheb. Ti ser jê nabe bêyî fermana Ebî Leheb. Di vepirsînê de ez ê bibêjim çawa mîra min hate hingaftin, çawa Feyrozê çavên wê parva kirin, çawa porê wek çemên zêrîn diherikî parva kirin. Ez ê bibêjim çawa katên pirtûka wê ya pîroz talan kirin. Û agir pê xistin. Ez ê bibêjim çawa xûna wê rijandin, çawa devê wê birin. Ne gul û ne tirî tê da hêlan. Ma di dîroka ereban tev da serkeftina tenha mirina Belqîsê bû? Belqîsê wey yara min ê, heya bi sermestiyê. Û wek min xuya kirî Ku ev helbest ê were weşandin li ser kanalê YouTubeê. Ez bi hêvî me ev ev bir eger te eciband dikaribî biweşînî yan parva bikî li ser rûpela xwe. Spas.